دەستپێکێ داواما ئیداری li gorî desteya rêveberiya perwerdê ava Kur Rojhilatê Sûriyê yekê meha niha dawama îdarî hate destpêkirin li kampê jî ev biryar tê bicîkirin. Ji bo ev heftiya pêş me de îroj xwe pênşeme roja dawiyê ji vê hefteyê me dibistanê xwe bi temamî ji alî paqijbûnê da destpêkirin, me xelas jî kirin, dawî jî bûn û hema demê de heyama vê hefteyê de jî me tomarkirina navan da destpêkirin û xwendekarên terî refa yekê hene. Ew jî li her du kampaya serêkanî wa şokanî jî hatin tomarkirin. Hejmara îsa rastî jî hejmarekî baş bû. Li çawa ez bêjim weke yanî tevxwe jî anî ser ziman sala xwendinên ji bo zaroka gelekî kêf dikin dema dibistan dest pê dike. Lê rewşa kampa durbûna ji serêkanî ev yekî ji bandorên dema ku xelk tên zarokê xwe disecilînin tomar dikin dema em zaroka dibînin ev tişt ser rûyê wan diyar e yanî ew kêfxweşiya herî zêde nayê dîtin yani. Anana dibistan taybet bo xelkê serêkanî dindir hesekê de tinene ew terî navendên koçberiyê hene ew navendê hanê jî mesela dibistanekî nêzîkî wê be zarokê xwe dişînin wan dibistana. Hejmarekî xelkê me serêkanî zêdetirî 2000 xwendekar li gundewarê Tiltemir heta roja îro jî bê xwendinin ji dema dagirkirina serêkanî heta roja îro jî li gundê Aşoriya rûnişine me bixwe jî hejmara wan dest me de heye. Nêzî 2000 xwendekarê me ne ew temamî ji dema dagirkirê heta niha ne dibistan li wir heye û ne jî derfetê wan hene ku zaroka bişînin cîkî dinê bidin xwendin. Serjmariya giştî jî em nikan bidin li ana tişta ku diyar e ber destê me em li gorî serjmariya herî dawiyê bidin 5800 xwendekar heye yani ji her du kampar ez dibêjim ji rafekê heta Bekelûriya. Ana nû kesê ku nû hatin tomarkirin li kampa serêkanî ez berî teblî bibim serjmarî jî xwest li kampa serêkanî 206 nav hatin tomarkirin ev ji bo refa yekê ye yani kesê 6 salî yani em tenê 6 salî digirin. Ji ber ku tehdîrî cem tune jî yani heger em mecalê tehdîrî veke wê hejmara xwendekara gelekî zêde bibe. Ana rastî min yani ana tedî di her du kampa de bazar hene duwa bazaran de min qortasî hatine dayîne yani wek bifroşe ne ku onu weke bidin bazarana. Xwedî dikanim xwe jî dibêjin divê heta niha rol heta niha jî yek kesî jî nehatiye lênûsek ji me nekiriye çantayek jî ji me nekiriye yani çavê xelkê rastî jî ez bêjim rewşa koçbera diyar e yani zehmetiya rojava giştî têre derbas bi koçber jî taybet yani kartine derfetê kartine dema tên zarokê xwe tomar dikin pirs dikin gelo wê tirê xistinek alîkariya me bike zarokê me qortasiya bidin yan jî cilê bergên dibistanê ji wan re bînin me jî wekî rêveberiya perwerdê rastî jî heta niha soz tine yani hejmar me hatine xwestine ji alî mala çanda mala Kurdan ew Kurdê me Swêdê ne ji me sala par destpêkê me re bûne alîkar dîsa serjmarî ji me xwestine lê heta vê kilî hanê jî hîn tiştek em bikarin qortasiya bidin wan tune ye zarok ez heft yani heşt mehêvê dest bi dawama xwe bikin jî heta hefteyê destpêkê jî gelek kes bê defter û bê qelem bê çanta wan têne dibistanê yani. Te behsa 10,000 xwendekarî jî kir ku ji xwendinê bêpar e mehrûm e ew jî li gundewarê Tiltemir dimînin ew rewşa wan çawa ye Birêz Mihemed we ji bo wan çi hewildan kirine? Ana rewş rastî jî rewş zehmet e me bi desta perwerderê jî derî hem ji ber ku canan rûnişkandinê me çêdibin civînê me çêdibin em tim vê babetê dixine rojevê yani ew bixwe yek ji sedema ku wir zarok bê xwendin mane ji ber ku li gund mesela dibistanek heye ew dibistan malbatê de ye îjalê zarok hene kure mecbûr e herin gundê derdora wê herî gundê herî nêzîkî wan 5 kilometr nêzîkî wan e xelk yani nikanin zaroka bişînin em cana riya telefonê bi me re lê dixînin yani wekî bajar gerêdayê Tiltemir rêveberiya perwerdeya Tiltemir ser wê merserê jî disekine lê ji ber ku xelkê serêkanî ne her roj me re lê dixînin dibe yani cîle yani nifşekî de mirî yani ev serê 4-5 sala zarokê me qet nizan bixwînin binivîsin karîset e yani herî dawî me ji rêveberiya perwerdeya Cizîrê xwest yani hema karibe ev xaniyên cahez bîne jî xurfek misbik sina xurf hene terî me got em ê wan bînin ya wek keravana bibin ji wan re ew jî dibêjin î sal yani salekê derbasî sala dinê dibe lê heta niha jî ku em tevlî berdamê jî bûne em zelal dikin heta niha jî hîn ew gund bê dibistanin û zarok bê xwendinin.